Mafnas û hukuknasan rapora Yekîtiya Avrupayê li ser Tirkiyeyê ji bo Kurdistan 24 nirxand û balêkişandin ku binpêkirinên mafê mirovî li Tirkiyeyê di hemû warî de di asteka metirsîdar de ye û serxwebûna darazê nemaye. Ew rastî jî di rapora Yekîtiya Avrupayê de cih girtiye. Balhatkişandin ku ji çareserkirina kêşeya Kurd dûrketin dibe sedem ku ewil demokrasî têk biçe û piştra jî qeyranên civakî, siyasî û aborî kûr bibin. Bölgede yeniden çatışmanın sürecin başladı. Serokê Baroya Diyarbekirê Nahit Eren jî balkişand ku wek hukuknas û mafnas ew wan binpêkirinan hem dijîn hem jî şahîdiya wan dikin û ew rapora ku hatiye ragihandin jî rastiya li Tirkiyeyê careka din şêmber dike. Türkiye ile ilgili son yayınlanan rapor. Rapora dawî ku li ser Tirkiyeyê hatiye ragihandin, raporeke ku behsa xweşiyan û pêşketinan dikenîne. Bi taybet, têkçûyîna demokrasiyê, bi guherîna rejîmê re têkçûyîna rola parlamentûyê, bi her awayî zêdebûyîna binpêkirinên mafên mirovî û nemayîna serxwebûna darazê û dîsa nemayîna serdestiya hukukê wek tespîtin. Îro, bi hezaran karmend bêyî ku biryareke hukukî hebe, ji karên xwe hatine derxistin. Civak nikare mafên xwe yên demokratîk pêk bîne û daraz û dadwerî ketine bin nîrê siyasetê. Ji aliyê din de du biryarên dadgeha mafê mirovan yên di derheqê Osman Kavala û Selahattin Demirtaş de hatine binpêkirin. Helwest û rewşa li Tirkiyeyê ber bi başiyê ve naçe û wiha bidume dê rewş gelek xirabtir jî bibe. Balyozê deh dewletên cudayên li Avrupa û Amerîkayê ku li Tirkiyeyê kar dikin jî bi daxuyaniyeke hevpar balêkişandin ku Tirkiye her diçe ji pîvanên demokrasî û serdestiya hukukê dûr dikeve. Her yek li ser wan dozek bedibe. Nûnerê saziya mafê mirovan ya Tirkiyeyê TİV'yê Diyarbekirê Murat Aba jî ragihand ku Tirkiye ji bo ku Kurd sûd wernegirin hemû pîvanên demokrasî û hukukê ji holê radike. Ew helwesta Tirkiyeyê jî dibe sedem ku Tirkiye ji pîvanên demokrasî û hukukê dûr bikeve û bikeve nav qeyranên siyasî, civakî û aborî. Tirsa Kurd vê tiştekî destê xwe bigirin ji tirsa wê xwe paş ve dikişînin, xwe ji Ewropa dikişînin. Em dibînin mesela 2017 de 25 mehê de li başûr referandumek çêbû Tirkî ji vêya tirsiya. Çünkü nijadperestî wê dixe wek hefsekî, wek qefekî ji bo wê jî nikare xwe bike demokratîk. Tiştekî ke dixwaze bike demokratîk jî dibe wê Kurd ji vêya tişkî ji xwe derxin. Tirkî divê xwe biguherîne ama ji mafê wê têkeve destê Kurda ji wêya ditirsin ji ber wê yekê jî pir berxwe baş, xweş wek ronahî nabînin. Rayedarên Tirkiyeyê jî hem li ser rapora Yekîtiya Avrupayê hem jî daxuyaniya deh balyozên li Tirkiyeyê ragihand ku ew wan rexneyan di cih de nabînin û wek neheqî dibînin. Sıddık Eren, Kürdistan 24, Diyarbakır.